Bismillahirrahmanirrahim. Em ê niha li nav guwarkê mêşê hingivî ne. Ew dibînin ev ya şehna hingivî ya. Û ev jî galonekî hingiv e. Rebbê alemê di derheqê van mêşê hingiv de di sûretê Nehl ayeta 60 de wiha me agahdar dike. Dibê we ewha rabbuke île nehlî. Rebbê te wehî şiyan bal mêşa hingivî ve ya mê. Got çi? Enî texizî minel cîbalî biyûten. Ji xwe re di çiya de xaniya mala bigira. We mîne şecerî û di dara de jî. We mimma yarîşûn û ji wa kuwarkê go însan çêdikin. Ji xwe re di wa kuwarke de jî û di wa çiya de û di wa dara de xaniya ji xwe re bigira. Summa kulî min kulli semeratî û bixwe peyra ji her fêkiya her fêkî semerat fêkiya bixwe û feslukî subule rabbikî û bimeşêne rên Rabbê xwe zilûla bi sehlayî wan rê ku Rabbê te ji te re hêsan kirine bername û program daye ber te ji xwe re di wan rêya de bimeşe û tê ji xwe re ji wê derê tê hingivî bênê. Tişta ku jê re lazim e ji tovê kulîlkê wan fêkiya wan dara tê ji xwe re bênê. Û yexrucu derdikeve min butûnîha ji zikê wan mêşa şerabun. Şerabeke wilo derdikeve mêş me venedin. Şerabun muxtelifun elwanuhu. Şerabeke wilo ku rengê wê texlît texlît in, ji hev cuda cuda ye. Gelek rengê hingivî hene. Hingiviyê zer heye, ê sor heye, ê reş heye. Gelek texlîtê hingivî hene. Wala mêş li dora me çin û tên. Ama înşallah me ve nedin. Hûn ebdê Allah Teala ne, hûn memûrê wî ne, em jî ebdê Allah Teala ne. Musade bikin înşallah ku em vê ayetê bi timametî înşallah em bêjin. Fîhî şîfaun linnasî û di wê şerabê de yanî di wê vexwarinê de şîfa heye ji însanan re. Me negotiye însanê misliman yan yê kafir. Ji hemû mirovan re, ji hemû însanan re şîfa heye. Lê belê ayetê Qur'ana pîroz dibê fî şîfaun lilmu'minîn ve nunezzîlu minel Qur'anî em ji Qur'anê dadixin Ayet ne wilo ma huwe şîfaun we rehmetun lilmu'minîn. Ji mu'mina re dibe şîfa û dibe rehm. Lê belê wela yezîdu zalimîne îla xesara. Ji zaliman re ji xisarê û ji zerarê pê ve tiştekî dî zêde nakî. Lê ev hingivî şîfa ye. Ji hemû mirovan re kî bixwe jê re şîfa ye. Înne fî zalîke le ayete muheqeq di vêya de Ayet, ders û îbret hene lî qewmî yetefekkerûn, qewmekî, komeleke ku tefekkura ji xwe re bike, jê re ayet, nîşan, delîl hene ku Rebbê xwe nas bike, ê piştî ku Rebbê xwe nas kir jê jê re teslîm bibe. Naskirina Reb ew e ku mo jê re teslîm bibe. Mezin ev jî hejîr in. Maşallah hejîr hê pê ve hene. Maşallah. Hûn bînin Rabbê alemê ev çawa çê. Deyîdî di vir de gelek ders û îbret hene bi rastî em nikarin teba bêjin. Lê em ê vêya jî bêjin. Meza Allah Teala ev taamê he xweş çê kiriya. Mêşeke hingivî Allah Teala weke mekîneyekê weke robotekê wezîfedar kiriya ji her texlîtê fêkiya dixwê. Û ji me însana re mesela a vî hingî vî çêdike. De heydê sinetê însana û de ji xwe re li sinetê Rebê alemê mêzênin. Em jî sinetê ku em çêdikin dîsa bi destê Allah Teala ye. Dîsa bi qudreta Allah Teala ye. Em dimê ne ecêmayî lê belê sinetê Allah Teala em ders îbret jê nagirin. Haydê nuqteke dê jî li ser vê mesela hingî vî ez bêjim gelî temaşevana Mesela tişta ku Allah Teala daye ma em bi eyarê wê nelîzin. Rabbê alemin bê we weza'el mîzan. Min mîzanek, pîvanek, eyarek daniye di her tiştî de, Ella tedgew fil mîzan. Di wê mîzanê de tuxyaniyê nekin, nelîzin. Niha weke hemû tiştî de vê çawa hîle û sixtekarî çêbûwa, di vê mesela hingivî de jî hîle û sixtekarî heye. Gelek însan ji Allah Teala natirsin, vî hingiviyê ha yanî sixte çêdikin. Hingiviyê ku yanî însan feydê jê nabîne, şîfayê nabîne û şekir e û felan û yanî sed texlîtî û derman e û filan e bêvan e boyaxa dikine nav wa de însanî pê jehr dikin. Allah Teala dibê min çêkiriye ku şîfa pê heye ji însana re, însan dixwin şîfayê jê nabînin zerarê jê dibînin. Heyra bêjin bê hingiviyê me ev e. Te şekir dabiyê de bêje bê min şekir dayê de. Ê rastî bê bê rastî ya. Ê sixte bê bê heyra ê sixte îdî tê qîmata bikiret nayê qîmeta we. Lê weadê ku we şekir dabiyê de we hîle lê kiribin, we sixtekarî tê de kiribê û hûn bi virra bê wela ê rastî ya. Hûn bê qeya me du qurûşa qezenc bikin lê belê li dinya û axiretê hûn ê zerara xwe jê bibînin. Êdî em tê de hîla nekin. Ji xwe bi bacana û bi tiroziya û bi şebeşa û bi hemû tiştî genetîka wa lîstina bi va dermana va îlaca her tişt xira kirina. Qene ev hingivî destê me de maye em vî hingivî jî em xira nekin bila însan ji xwe re şîfayê jê bibînin. Me di xêr û xweşê de wa axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.